Roja duyemîn a nehemîn Mihrecana Rojava ya Çand û Hunerê bi semînerên derbarê helbestvan Cigerxwîn gotina helbestên Kurdî bi dawî bû. Di roja duyemîn a mihrecanê de endamên saziyên rewşenbîrî, nivîskar û helbestvan beşdar bûn. Di çalakiyê de semînerên derbarê helbestên Cigerxwîn de hatin dayîn. Paşê beşdaran li ser mijarê semîner li ser mijara semînerê nêrînên xwe anîn ziman. Her wiha helbestên Kurdî ên derbarê welatparêzî, dayîk û xaka Kurdistanê de hatin gotin. Di dawiyê de jî filmek bi navê Sêgûşe a derhênera Zîno Hadî hate pêşandan. Bi rastî îro me mijara me du semîner bûn ser Seydayê Cegerxwîn bûn, ew helbestvanê min ê mezin. Yekî ji me ser aliyê hunerî di helbesta Cegerxwîn de, min aliyê romansî min di helbesta Cegerxwîn de, ev jî aliyê romansî karê min cuhda min ê kesayetî bû, şexsî bû, me ti meracetin bi kesî çênekiriye ser Cegerxwîn romansiyet. Belkî pênc jî nehesiyane û dû re jî rexne min ana kitêbek min rexne derket ev a Cegerxwîn jî tê hene. Navê xwe ez spasiya Hererekê dikim yê ku ev fîsteval li dar xistine. Bi rastî dixwazin peyamekî bigihînin gelê Kurd û hemî gelên cîhanê. Ango gelê Kurd miletekî sax û azad e, dijî li ser xaka xwe. Dîroka wê heye, kulturê wê heye, filklorê wê heye, çanda wê heye. Kare xwe bide naskirin li cîhanê tevdî ku miletekî azad e û hêjayî ku azad bibe wek hemû xelkên cîhanê.